Jacqueline dema te xweş be. Ji xwe me di nûçeya xwe de biryara ku hatiye derxistin ji aliyê şaredariyê vê ya 16 û 17 got bi vê yekê saetên kehrebê li her du taxan kêm bibe. Niha rewşa firnan çawa ye, rewşa jenetora, rewşa malan çawa ye, ji xwe dinya jî ber bi zivistanî ve diçe, dinya sar dibe. Şênî ji bo vê yekê çi dibêjin? Yanî bi giştî rewş çawa ye li her du taxan? Belê dema te jî xweş be Aras. Bi rastî em bêjin ku ev nêzî mehekê ye ku sotemenî derbasî her du taxan nabe. Em bêjin ku ji destpêka ku riya Dêr Hafirê Heleb hatiye qutkirin heya vê kêliyê jî em bêjin ku sotemenî yan jî pêdîviyên girîng yên sereke Pêdiviyên jiyanî derbasî her du taxan nebûye. Piştî wê jî em bêjin piştî ku dûrpêç li ser her du taxan çêbûye him jî em bêjin êrîş pêk hatiye. Piştî ku rê hemî hatinê girtin bi satirên axê sê rê hatin vekirin ji bilî diriyên sereke yên dîtir. Lê dîsa jî em bêjin sûtemenî hîne jî derbasî her du taxan nebûye. Hikûmeta veguhêz a Sûriyê dîsa jî rê nade ku sotemenî derbasî her du taxan bibe. Em bêjin piştî lihevkirin yan jî piştî ku sêrê hatin vekirin yanî pêwîst e ku êdî sotemenî derbasî her du taxan be. Lê li berhemberî vê yekê dîsa jî rê nade, astengiyan çêdike. Her wiha jî ne tenê em bêjin sotemenî derketin û ketina gel jî gelek astengiyan li pêşiya şîniyan çêdike. Ji xwe duh jî em bêjin Tevgera Civaka Demokratîk bi daxuyaniyekê ev yek jî şermezar kir, bang li hikûmeta veguhêz kir ku ew jî li gorî bendê yekê Nîsanê tevbigere. Bi rastî em dibînin erê ku sê rê hatin vekirin lê astengî hîne jî li pêşiya şîniyan derdikeve ji ber ku hikûmeta veguhêz piştî bendên hevbeş Bendên nû çêkirin ev çend roj in li wê derê jî astengiyan çêdikin. Em bêjin telefûnên şêniyan kontrol dikin, keç bin, xort bin, her kes li wê derê em bêjin çenteyên wan him jî teftîş dikin, wan disekinînin. Gelek astengî hîne jî derdikevin yanî em bêjin ew bi temamî li gorî lihevkirinê tev nagerin. Herî dawî jî ku duh jî em bêjin Şaredariya Gel ji xwe we di nûçeyê de jî we parve kir ku biryarname derxistin ku saetên kehrebê kêm kirin. Bi rastî ev yek wê gelek astengî, gelek zehmetiyan li pêşiya şêniyên li vê derê jiyan dikin derbixe. Ji ber ku hejmarên şêniyan li vê derê zêde ye him jî yên koçberên Şehbayê Efrînê ew jî li vê derê jiyan dikin. Bi rastî em bêjin ji milî firneyan, jînatûr li vê derê kar dikin him jî nexweşxaneyê yanî her kes Her tiştek bi riya mazotê em bêjin tê kirin. Her wiha jî em bêjin zivistan jî nêz bûye. Bi rastî hejmarek beriya ku rê bi temamî werin qutkirin him yê Dêrhafirê him yên her du taxan bi rastî hejmarek ji belavkirina mazotê li ser şêniyan hate belavkirin. Lê piştî wê sekinî niha me got jî zivistan nêz bûye. Dinya sar e, bi rastî mazot li her du taxan tune ye ne em bêjin ku li ser şîniyan were beravkirin yan jî ji bo jînatûran, meşfeyan, nexweşxaneyên bi rastî wê zehmetiyek helbet wê demê pêş de çêbibe ji ber ku saet niha tenê bi şev sê saetan kehrebe tê. Derbarê vê mijarê de jî niha cîgira hevseroka meclîsa her du taxan Dunya Bekir jî bi me re ye. Em ê hûrgiliyan zêdetir ji wê jî nas bikin ka meclîs çi dibêje. Heval Dunya kerem bike vê derê. Dem baş te re. Sağ be, spas dikim. Belê heval Dunya hûn jî wek meclîs him jî gelê li her du taxan ji bo vê yekê hûn çi dibêjin? Gelo demê pêş de çiqas astengî li pêşiya şîniyan derbikeve ji bo ji ber ku sûtemenî heya niha vê kêliyê derbasî her du taxan nebûye? Rast e serî de spasiya we dikim. Yanî her kes dibîne û her kes jî dişopîne. Bûyerên ku ev dema dawiyê ku Şêx Mexsûd Eşrefî hatine qewimandin, bi rastî têra xwe tijî dike û îfade dike ku rewşa ku niha gel tê de jiyan dike, taybet di van her du taxan de. Yanî piştî şerê ku qewimiye û derbas bûye, yanî li hevhatinek hat ku ev bendên kontrolê û satirên axî werin rakirin, tenê bendên hevbeş bimînin. Yanî xuya dike û bêlê dike weke dûrpêçkirinek heye ama veşartiye. Birêyên veşartî tên kirin. Yanî bi rastî tiştê ku tê qewimandin a niha me dît rêya Dêrhafir ev nêzî meheke hatî girtin û ne tenê ew rê giştî rêyên ku der dihêlin ku sotemenî, amûrên jiyanê, pêdiviyên jiyanê, hewce tiştên ku milet pê jiyana xwe berdewam bike. dûr ketine, rê zehmet kirine. Yek jê di demek pir hesas de ya sotemenî, bi rastî ev mehek û hîn wê derbas bike, sotemenî derbasî her du taxan nabe. Bi rastî ev jî dihêle krîzek were jiyan kirin. Giştî jiyan zanê, giştî jê ne qut e, hikûmeta veguhêz dizanê di hundir taxa Şêx Mesûd Eşrefiyê çiqas hejmareke zêde ji Gelê Reseniyê ku li vê derê jiyan dike û di heman demê de ji koçberên Efrîn û Şehba jî ku derbasî vê derê bûne. Yanê bi rastî krîzeke wê were jiyankirin. Ev dema dawî jî ev du roj in me dît teqnîneke li ser kehrebê hat çêkirin. Yên embêr jeneratûr weke berê nikarin werin pêxistin. Ev jî sedema wê kêmhebûna mazotê di hundir taxê de. Yanê giştî jî dizanin Hejmara milet in, kargehên kar in meselen, werşet hene, fabrîqe hene, her tişt vê derê pêwîstiyên gel pê heye, karkirin pê heye. Ji ber vê jî tunebûna mewstê pirsgirêk e. Di demek hesas de em ber bi zivistanê diçin, wê dibê erênî wê li ser civakê jî vegere. Mesela qutbûyîn û nehebûna mazotê dihêlê dema pêş meşfe hene, Xeste hene, firne hene, tiştên dîtir yên ku girîng yanî girîng in di nava civakê de û pêwîstî pê hene. Ji ber vê jî wê krîzek derbikeve ger çareserîk zû jî netê dînandin. Belê, ez dixwazim vê yekê jî pirs bikim. Bi taybet ji bo mijara sûtemenî yanî mazot bi taybet çima derbasî her du taxan nebe? Yanî di navbera meclîsa her du taxan û hikûmetê gelo tu lihevkirin yan jî tu têkilî çêbûne derbarê vê mijarê de? Yanê bi rastî ev mijar ji îtîfaqa ku hatiye îmzekirin yekê Nîsanê ne qut e. Sedema lihevkirina wê îmzeyê jiyana vê gelî ji piştî ku hilweşîna rejîma Bees hinekî jiyan hêsan bibe, hemî pêdiviyên jiyanê ji bo vê gelî werin meselen tu tu bînê ziman an jî tu wan tu pêwîstiyên gel tu ji wan re peyda bike. Ê li vê derê bi rastî yanê ev tiştê ku derketiye ne nû ye, ne tiştekî nû ye. Gurtina rêyan jî ne tiştekî nû, dorpêçkirin jî ne tiştekî nû ye. Bi rastî heya niha tu daxuyaniyên ku ji milê hikûmeta veguhêz taybet yê bajarê Helebê nehatiye ji bo qutkirina sotemenî bi taybet mazot. Ji ber ku yanê ger erebe ne, ger pêdiviyên ku însan xwe pê germ bike zivistan tê, kargeh, jeneratûr giştî ser mazotê ne. Ji ber vê jî heya niha tu lihevkirinek nehatî çêkirin. Pir hewldan hene ku mazot derbasî vê derê bibe ama bendên kontrolê yên ku girêdayî hikûmeta vegihêz nahêlin. Ne tenê mazot em dikarin behsê bikin di hin milan de acizî tên derxistin ku ard Ji bo firna jî derbas nebe yanî em rastî vê pirsgirêkê jî hatin. Di heman demê de acizbûn ji milê gel ve tê derxistin. Hemî tiştên ku însan pê jiyana xwe berdewam bike tên qedexekirin. Yanî milê teftîş li ser haciza Taybetmendiyên jin, xisûsiyeta jin tê derbaskirin, azadbûna ku însan bikaribe têkeve û derkeve hîn ew tişt berdewam e, tişt nehatî guhartin. Rast e rê hatine vekirin lê di heman demê de em nikanîn kar bikin, zehmetî jî hene tên jiyankirin. Belê gelek gelek spas dikin ji bo vê derfetê. Gelek spas ji bo we jî. Belê gelek spas saeta we xweş be. Belê Aras bi xwe bi vî awayî bû em bêjin ku rewşa herî dawî bi taybet li her du taxan him ji aliyê kêmkirina saetên kehrebeyê jenatorên her du taxan em dikarin bêjin ku 120 jenator jî li her du taxan hene. Em bêjin ku derbarê vê mijarê de bi taybet em bêjin ne tenê ku rê hatin vekirin berhemberî wê astengî têne çêkirin him jî heya niha hikûmeta veguhêz Bêdeng maye, em bêjin gel bangawazî dike, meclîs, her kes li vê derê bang li hikûmeta veguhêz dike ku rê bide ku sûtemenî derbas bibe, pêdiviyên jiyanê derbas bibe. Weke ku mêvana min jî diyar kiriye ku ne tenê nahêlin ku mazot derbasî her du taxan be, lê ji bilî wê jî nahêlin ku ard jî derbasî her du taxan be. Bi rastî di vê bûyerên ku çêdibin wê helbet demê pêş de heger bi vî awayî em bêjin berdewam bike, dirêj bike. Helbet wê demên pêş de jîna dûr jî wê bisekinin, firne jî wê bisekinin. Yanî gelê li vê derê yanî her du taxan wê bi ber bi rewşekî em bêjin xirab re wê derbas bibe. Em dikarin bi vî awayî rewşa her du taxan ji we û temaşevanan re jî ragihînin. Belê nûçegana me Jacqueline Brimo gelekî spas ji bo te û mêvana te ku we me serwextî rewşa herî dawî ya her du taxan kir. Gelekî spas.